Sabi Xwedê ji televizyonê de tî raketî bûyî. Na walla. La xalo va me pirsekî nibîst ku tu mirî û sax bêye. Tiştekî war hebû. Tu kî? Walla xalo ez yekî ji Suriyelî me ji Kobanê me ku tu ji Sûriyê ji ku yî ez nizanim. He. Walla yekî ji Mezrê ji têlefûna min kir. Mezrê Ebrûş? He. Na ez jî ji ayê me, ez jî ji Nûrelî me. He? Ez jî Nûrelî me hêlê qir heydê gerek bilik wa hêlnan. Ê va nimarê min kê dawe? Nimara kê ji we re şivan? Adil e, Adil yekî Elîzerê ye, Adil e. He. A wî dayê şixortê me ye. Eywa, dibêj. Xwe li vat, çito çûyî, çito vegeriyayî? Ê lo bavo çi be ma ser têlefonê tê gotin. Çira nê gotin ma? Ê ma tema çîrokê avûzê be. He? Min got bînê çîrokê avûzê be. Ê tiştek navê çîrokê avûzê de hîna xweş e. Merî axiretê tiştekî jê fehm bike merî berve Xwedê Tealan darê. Ê wala ez jî payî bûm ma saet 12 û nîvî êvarî bû. Erê. Û li ser ciyê xwe min dît Xanû ser min re teqle bûn û min heta destê xwe dirêjê jinikê kir destê min jî negihîştê kê. Erê. Û ez çûm û ez vegeriyam teqrîben saet çara ribî kêm bû. Çar saetan. Sê saet ribekan tiştekî wanî. Erê. Ê ez birim çûm ez birim çûm dayrakê Yekî rûniştî bû, gîv îstîr ku erê nabû, berî xwe li qulbe bû, tawla ke li ber bû, min dî deftera xwe vekir, navê min got, Govan ne hewe we neçê an ya Yaxlîşiyê. Yaxlîşiyê. Erê got vegerîn bibin herne şûna berê. Hat jê bîtir şor ne bes bes got got heft evî mane ku heft çi ne ez nizam. Heft evî mane. Erê ku heft sal in ku heft mehe ne ez nizam. Xalo te li wê dinê tiştek em bî dî îsan, milet, melaîke. Ê babo wellahî di diyam destî min girtibû min sê kom jin dîn her komek dorê şêst heftê kê hebû. Erê. Evana gişkî bi zimêne dar dabûn, bi pêsîran dar dabûn, bi pore dar dabûn. Deqê li destî wana gişkî avê asîtê bi ser de rodikirin kupik dida. Û bînê genî dihat, min got va bînê genî çi ye? Got va ji dermanê ku li wê dinê li xwe didin. Allahu Ekber, Xwedê me star. Got vaya yanî bi çelengî dayînê Xwedê ku çav û ziman û aqil û erê na dayikê got pê qayîl nabine hîn xwe jê çelengtir dikin. Werge zemayî niha jin xwe werga dike. Erê, a sê jin jî min dît kincê nixamtî bûn, her yek li ciyakê sekinî bû. Min got lê va çi ne? Got vanay xalis e muxlis in, tiştekî van tune ne. Tiştekî van tune. Erê, avayê komê komê din jî hersê komanan jî got gî derew û fi'lî neyrin. Allahu Ekber, Xwedê me rastar bike. Min got xalo tu nesîha mesîha tiştek li te nekirin. Wanî ji va herdem bîtir min re kesî şor nekir. Ê hanî mezin tew min re şor nekir. Bes got vegerî. Got nehewa. Got nehewa. Erê ez çûm komek peyay rûniştî bû, wa bi ser xwe ve xom bûn. Belkî min yek ya nas jî kir, şor nedikirin. Wana jî nehişte şorê bikim. Nehişte şorê bikî. Bes wana wana min re şor dikir. Peyan te re şor dikir. Min got meselê va jinan got jin qismi ji sedî yek. Sedî yek. Ji sedî yeke xalis e got va din gişkî got îşê xwe yî çetin in. A derew derewan mekin, fitnan mekin, sedaqan bidin. A aqil min aşkere bî min re got zorî xwe meterkî înşela tî xalis î. Zorî xwe meterkî înşela tî xalis î. Erê. Ava Şorana min re kirin tişt ne yani ew nêne gotin ez min ji kesî re negotin ez nabêjim. Ê tişt nebînê çi ne xolo yanî? He? Tişt ne ji to nêne gotin? Ew ne min re gotin mebêje. He wana got mebêje. Erê. Yanî tu nikanî bêjî. Na. Ê ku fayda xwe li vî miletî ku hebe gerek tu bêjî. Ma milet ku hatê faydan bigire wê ji xocan û melan bigire biranî ê xocan qegî neqebûl be biranî zimanî wan bigirin. Dorğê way teş dorğê. Xwedê meran star bike a sedaqan sedaqan bidin a fitnan mekin derewan mekin ha ma însan çi ye? Însên berê haca xwe heye ma însanê me yê Sûrî ma berê pêşda ketê û gişkî jî haca xwe heye ku çi dibe. Warga î Quran xwandî îro gî zane. Erê lê. Min got xalo niha Quran dibê tema vê ku rehma çaxê îsên kaş dike dibê lehzaka pir e çetin e Xwedê hîn me dîn nedaye em înşallah bimîne jî kullu nefsin zayîqetul mewt. Werga tiştêk werga sera çê bû. Min ti çetinî ew nedî bes min dît dîwar bi ser min re teqle bû ez dikê destî xwe bav mezinikê bê min ez çûm fersenda min nema. Subhanallah. A werga jî ez mesela ku ez vegeriyan jî heftakî tew ez jî zerî zeimî bûm tew rih olan min re tune bû. Û ez va 10-12 rone jî tew ez berê li Seydê Kêrgiwa digeriyam welat heta Rojava ez niha nikanim ji mihelekê herme mihelekê çongê min sist bûne ez nikarim meşim. Xalo tu ji kîjan gundî yî? Ez jî ji Gojekmê tême. Malê Hesû Îbey? Erê pismamê min in. Salih wana çê te ne? Pismamê ez û wan pisê pismamê hev e. Hesû Nîho pismamê min ê heq e. Ser çavê me xalo ehlen we sehlen. Ser çavê te sax bin Xwedê we ji belan star. Sax bin. Min got. Ha. Munkir û nekîr û erê na wanî tiştek te nedî. Temanî ez yaxlîşî çûbûm ma tiştek ew li min bêlin nekir. Tiştek li te bêlin nekir yaxlîşî tu çi ye? Na bes min got vegerîn got hîn hefte xwe mane a bes wanî ne got heft sal ne got heft mehe ne got heft rû. Xalo wa îsanê te re şor kirî danîstanî deşte girtinî îsanê adî bûn ê melaîke bûn. Wellahî bînê muxaberata bûn ma ez wê çayê çi zan melaîke bûn ew muxaberat. Allahu ekber. Erê. Te got em ez ku ne? Walla xalo ez bi xwe yê ji Nurelî me Nurelî. Nurelî. Erê ya gerek gerek qelha bilek walla derham. Ya ehla û sehlen. Allah yselmek. O yek hem jî vê cemê ya waj malê Heso wan giyan o. He? Bava xortekî ji hemek e hemek. Ji hemek erê em hev di nas dike erê tirgeyê. Erê tirgeyê ewa jî ji gundî we milet nas dike. Kî yê? Navê xwe çi yê? Serdaya kurê Remûy Miçê. Temam min nas kir. Ha. Min got xalo pêxember mêxember awanî kes nedî ê te me heta tu yaxlişî çibûyî te pir tiştî Yaxlişî ez yanî bi fikrê min de ez tu eware nebûm dûra raw min dît dorê sê saet nîvan wanî ez. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Êva tiştî ay tu nikanî bêjî ku dikanî fayda ke li me bikî me re bêjî hê. Na ez nikam. Êva çawa ku min got xalo heya çawa ku tu sax bûyî vegeriyê kes te hesiya. Erê kulfeta min e tane bû min hesiya. Yanî za ku dîbû tu mirî ye. Na wê di mirinê de ez nedîm ku bes ku ez rabûm got tu çawa veciniqî min got nizam. Min pê re negot zarî raketî bi li xanî din min got bitirsin e min deng nekir. Bi daxwaza Rabbina ew gotî ba'dî emrekî tewîl û Xwedê ji te razî be û Xwedê umeta Muhammed Xwedê te Sabî sabî Xwedê ji te razî be umeta Muhammed. Sedaqa sedaqan bidin baba heyran. Dibe rehma li bav û diyê te be Xwedê ji te razî be. Milet dûr xwe silav ke.